Em bişên plana xwe Newrozê ev roke bo heve deyne diyarkirin bo dezgehê ragihandinê bo hindê ku xelkê me yê Herêma Kurdistanê seredana Akrê bikin û bişên baştirîn şêve xizmeta xelkê xwe yê Herêma Kurdistanê bikin. Jêr çavdêriya berêz Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kernevala Newroza ev sale dihête kirin eger Xwedê hez ke li bajêrê Akrê li bîstê heyva sê. Hink hemî zanin piştî ku parsal cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî hazir bibî vêrê û bi fermî ragihand ku bajêrê Akrê paytextê Newrozê ye. Berhindê jî ew biye bargiraniyeka zora mezin ser me ku em jî bişên şev roja bikeyne yek ku bo ev sale em Newrozeka ciyawaz bo xelkê xwe Herêma Kurdistanê û bajêrê Akrê deyne diyarkirin. Me plana xwe ev sale harîkariya hemî rêveberiyê me yê peywendîdar ku bajêrê Akrê dayne plana xwe ev sale dê deyne diyarkirin bo hevey berêz ku em bişên plana xwe deyne diyarkirin. Bîstê Adarê demjimêr 6:45 dê dest pê ket ahenga me ya Newrozê û eger Xwedê hez ke dê vekirina pîşangeheka kelûperê kevnar li gorepana serê girî bît. Demjimêr 6:45 helkirina meşxelên agirê Newrozê li Kelha Akrê û Kelekevnê û Reza Mîrî û Tîşkê Xirka û Girê Topa û Şêxmav dê dest pê ket. Demjimêr 7 dê yariyên agirî li Kelha Akrê û Kelha Kevin ji layê kompaniya MRFê ve hête nemayişkirin. Her bo hindî ku em bizanîn ku gelek pisyara dikin ev sale ber hindî ku ev du sale ahengên me yê Newrozê kevne gel heyva Remezana pîroz da ber hindî ku em pîroziya wê meha zor mübarek em parêzîn ber hindê aheng nahêne gêran ew ahengê ku siranbêjê gelek ew ê dîbên eger siranbêj bihêne jî ew siranin ku ew siran sirûdê me yê yekê niştîmanî û neteweyî bin ku bi ahengê Newrozê ve girêdayî bin û ew ê hindek ew sirûdê ku ahenga ku bo hindê ku Newroza Newroz û Remezanê em pêk ve keyne yek. Rêveberê peywendîdar me yê rast partî daîra hatûçûyê bigire ku ew rêka kanîman kurokê ewa ser kevî ku xelk pisyar kir dê bîte yek sayt ew rêk tenê dihête vekirin rêkê dî hemî şêveyê asayî dê bin. Rêveberê polîsê me yê rast partî ku her kesekê teqey bike di wê rojê de teqekirin zor ew ez dubare dêkeme ve teqekirin hîç şêweyekî nahête kirin. Ew ê ku teqe bike dîsan dihête rûberûyê siza dê deyn û dê îcraatê xwe yasayî derheqê wan wergirîn ew ê ku teqe pêkin. Rêveberiya rewşenbîrî û hunerî rabî çêkirina hindek lîflêta bo hindê ku em belav keyn ser xelkê xwe ku bajêrê Akrê û paytextê Newrozê ye ku wan diyar kin kanê çi dihête kirin ew roja ku Newrozê de tête diyarkirin. Her wesa me heşt tîmê xwebexş heye, heşt tîmê xwe cihêlê me yê xwîngermê bajêrê Akrê spas bo wan her vêrê re ez spasiya wan dikim destê wan diguhêşim ku ewan Newrozê rêve dibin û wekî bê beramber û çalakane ew xetîrê agirî ew e teqrîben 10 roje dest pê kirî ewa xetîra çê dikin hemî grûpê xwe da dest pê dikin û heşt grûp in ew heşt grûp dê karê xwe rabin û dê xetîrê agirê bene serê kirî. Spas bo kompaniya MRF ku her sal harîkariyeka gelek mezin bo ahengê me yê Newrozê diket bo hindê ku piştevanekî me ye ku bişên yariyê agirî em şêweyekî zor baş her duk çiya belav keyn. Tîmê me yê saxlemiyê nexweşxana Gulan û dayikbûnê dê karê xwe ket û ew e nahêne rawestandin 24 demjimêrî ye. Tîmê gerok dihêne danan serê girî û tîmê gerok dê her qişla Akrê da hêne kirin ku her rûdaneka nexwazra weke Xwedê hez ket bi zîtirîn dem bêne çareserkirin. Xwaringeh hindeka pisyar kirin em hindek xwaringeha ger rêveberiya geştuguzar dê pêk hîn ku ew xwaringehê ku sinûrê qeza Akrê de dergehê wan yek vekirî bin dû hindek ciha ku geştiyar gelek seredana wan bikin. Ew biçine wêrê zadê xwe seferî bibin ku em bişên xelkê xwe xweştivî baştirîn şêve xizmeta wan bête kirin. Min ew e hebî eger hewe pisyarek hebî kerem kin. Tu yariyê agirê dilkêrê hêne donan aya dil serê kelê binyan Kurdistanê bin bûn elam şageta jî ku dilkêrê nedanan. Belê sê cih dihêne danan. Kelê û Kelekevnê û Rezê Mîrî sê yariyê di Agirî ev roke me kombûna gel ew ê peywendîdar kirî. Yariyê di Agiriyê ciyawaz jî der teleb kirî. Par ihtimal e parsal ber hindê ku keşehewa neyê guncaw bît hîç îstîfade me lê nekir. Bes eger Xwedê hez ket ev sale ew sê cihe dihêne danan. Her dîsan sê şaşê gelek mezin dihêne danan şaşê hindê ku em bişên ahengê wêrê ku Newrozê ka çi tête kirin bo xelkê xwe yê xweştivî jî diyar kein. Dê sê şaşe hêne danan. Cihê ku me nûke destnîşan kirî Tîşê û gel dev Qişla Akrê û gel Refayê. Ew sê cihane şaşê gelek mezin dihêne danan bo hindê ku xelkê me yê xweştivî ahengê Newrozê bibînin. Doktor kî dihête Akrê bi car yanî ew Xelk şil bête serê gihîşt. Yanî taybetî bo ragihandinê dê frekuensî wekî cara dî an rêkpêdaye û ew koşme hatiye serafkirin bo pêşwazîkirina Newrozê çend bû? Belê teb'en bo hindê ku ka kî dihêt ekîd astê bala dihên hazir bin ahenga me ya Newrozê de û konsul û sefîr û xelkê biyanî jî gelek dawet in ew dihêne wê evî de. Hin kemî dizanin jî me yê dest ew ê serêgirî kirî me xîveteka geleka mezin a çêkirî wêrê û me rêkeka baş jî ya çêkirî bo hindê ku xelk tê de jor de bihête xarê û eger Xwedê hez ke dê jor de hêne xarê. Nisbet kojimî jî çi kojimê para pare bo ahengê me yê Newrozê ez bawer nakem cenabê parêzgarî delîqî kirbît, meftûh e çunku kojim diyar naket heta ku em bizanîn kanê dê çi hête serifkirin hingî em dê şîn kojimî diyar kein. Nisbet kojimî kojimê para diyar nîne kompaniya MRF min gote hingu her sal ahengê radibît û xwebexşane ew jî ser hesaba kompaniyê harîkariya ahengê Newrozê dike. Ez hêşta min axir hing min gote hewe ez dibît mêvana bizanim ka kî mêvan dihên. Eger mêvanê taybet bin ka astê çi bi ast dane hingî dê ez hewe elan kem ka ne kî dihên ew. Piştî ku Akrê nasnavê paytextê Newrozê wergirtî mane pêdiviya budce salane bo bihête terxankirin. Aya ev sala budce bo hatiye terxankirin yan ne? Û eger nehatîte terxankirin eger ji ber ku par sal da ji layê cenabê serokê hikûmetê ve Akrê bi fermî hate nasandin wekû paytextê Newrozê. Budce taybet ez nizanim meqseda hewe çi ye. Budce eger hat û her karek bête kirin û pare bête serifkirin ez bawer dikim yanî her budce hisêb e. Bes em dê kar ser hindê kirî nekirin ku eger Xwedê hez ket ku tiştekî kamil ku yê diyarkirî bête diyarkirin ji layê serokê hikûmetê ve ku her sal em bişên ahengê Newrozê bikin eger Xwedê hez ket. Yan renge tu layê hatûçûnê hesen ji ronahîya bajêrê de van çend rojên derbas bûye hem şarewanî hem jî rayê kareba taybetîya nav bajêrê tiştekî gelekî baş kirîtin. Lê eger em bibînin sehkê giringtirîn cih ku vê gavê kar li ser bête kirin berdergê Qişla Akrê ye. Yanî vê gavê eger tu bê sehkê çend rêkxrawên biyanî çend dezgehên medyayê hatine Akrê de ku 10 roja berî Newrozê ew tên xelkekî zor hevnokel Hewlêrê li Dihokê şevê têne Akrê çimkî nêzîkî Newrozê bereberî Newrozê zor xelk têt. Boçî min got çi biryar nedan berdergê Qişlê her çi nebît wê dewrê trombêl newastin. Yani eger tu bê sehkê bûn me sehkê trombêlê fêqî firoşa berê demjimêr neyê sibê dê rast heta 12 şevê û giringtirîn cih ku vê gavê kar li ser bête kirin ne bo vê gavê jî Akrê dibîte cihekî geştyarî bina xwestina jî ew cihê dîrokî û gelek cara te jî amaje pê de ku giring e wê biçek zêdetir giringî bibîne da. Lê çimkî gavek gavê jî ku her ev ron sibahî ew jî bê bi dest pê kirin. Belê ekîd ew dewre heş ka bi banê mastî heta ku gehîte wêrê hemî dihêne memnû kirin kes wêrê narawestît bo rojê Newrozê eger Xwedê hez ket û bilî rojê Newrozê jî ew xelkekî feqîr in du pîkema tîn newêrê tu rast bêjî tîk pîkema nayîn nexwarê jî me we belê a turimpêlê dî jî em turimpêla piştrast be dê wan memnû kein ku wêrê rawestin wêrê gorepanê û rêveberiya kehrebê û rêveberiya bajêrvanî ne nûke ew e du heyve me yê dest karê xwe kirî her seytera Akrê ve ew e kak Bilindê dev min me berî du heyva me ew ê kirî me yê gotî em karê xwe yê Newrozê bikin bo hindê ku em wextê ku bîte Newroz eger Xwedê hez kir me çi kêşe nebin. Doktor salane hem em bêjin hawelatî hem jî dezgehên ragihandinê tûşî kêşeya bê înternetiyê û lodê dikin ku ew ji layê kompaniya jî mesela kompaniya peywandiya Konkorek jî tûşî lodê dibin asteng ew bo kar û veguhastina wan dike. We çi pensida gel agên peywendîdarî Belê belê par du burcit korek îna bîn ewan yê gerokê hey du burc îna bîn û me muwafeqe jî dabî ev sale jî eger bihên em dê muwafeqê deynê û rezamendiyê deynê ku bişên burcit xwe gerok kar pêxin eger Xwedê hez kir. Destê heve.